Vêrê ne Parîsa Fransa û ne Kolna Elmanya û ne Salzburga Nemsa ye. Vêrê Zaxoya Herêma Kurdistanê ye. Ev e pêjanê quflan anko girekan e li tanişt pira delal. Girekên yekemîn yên vê pêjanê li şeşî meha çar sala 2016 ji aliyê gencekê Zaxoyî ve bi pêjanê girekan ve hatine daleqandin. Me wê rojê çend birîndarek hebîn yê Zaxo. Me xwe bexş em çûn min û çend hevaleke xwîn da wana. Piştî em zivirîn vêrê ev e cihê me bî em zivirîn vêrê. Min viya sûzekê li vêrê bidim û qiflekê girê dim ku piştevanê wan abim. Dîşekî ya eşqa min e min ê xistiyê. Her nefsî rojê şeşî çar bî. Her du pêk ve min ê xistinê. Roj bo rojê hejmara girekan zêdetir lê dihên û ji pitiriya bajarên Herêma Kurdistanê welatî bi meremên cuda û ji bo daleqandina girekan qesta Zaxo dikin. Wekî dî jî ji hemî Kurdistanê totîn, Silêmaniyê, ji Hevlêrê, ji Duhokê, ji Akrê, ji Amêdiyê gelek cara tên vêrê çûka em ê dibînin. Ev e min dîtin pêşmerge bîn. Min dîtin bî ku zava bîn qifleyê xistinê gotin me sozek da yanî em heşê ku du bikin. Min ê dîtîn yê hatî vêrê got em du heval in. Min ê dît yê hatî soz day got ez sîdî welatê xwe nehêlim. Beşeka gencan li demê şehyana xwe qesda pêjanê dikin û bi daleqandina girekekê û avêtina kilîlî di nava xabîrê Zaxo de dixwazin viyan û hejêkirina wan ya hevjîniyê bi parastî bimîne. Me xistê min qefil kir. Yanî min kilî ji avêtin. Yanî heta heta em bimînin gelêk bê bela bê mişkîle. Yanî çend ez bêm vêrê jî her li bîra min bit em bibînim rojeke ez hevjîna xwe bînim vêrê ez nîşa bikim. Daleqandina girekan ji aliyê tex û çînên cuda ve Karvedana wan givaştin û xwastekan e yên ku di ketwarê niha de dihêne dîtin. Ev kepta gencî heye, ev pêtiviyê wê heyîn, ev bêjin rewşa genc komeka givaştina ser gencê me heye çi ji aliyê darayî ve bit yan bêkariyê ve bit. Wekû bêjin kardaneveyek an ratfe'leke ser evî waqî ew tê de dijît. Dirêjahiya pêjanê 50 metr in û bilindahî jî 60 sentîmetr in û du meh bi ser daleqandina girekên destpêkî de derbas bûn û heya niha hejmara girekan gihiştiye nêzîkî 400 girekan û dihête pêşbînîkirin di dahatî de bi awayek berçav zêdetir lê bihên. Xanî dibêjtin me can da dilberek sade, letîf û şox û begzade, ji qeydan kirme azade, niha xwendîme dîwanê. Farûq Omer, NRT, Zaxo.